Niha jî bira xwe bime cem çalakvan Mustafa Hibbo da ku ew bi xwe bêhtir behsa bûyerê bike, bûyera bin abûne bêhtir ji 80 penaxwazên ku ji Lubnanê berê xwe dabûne yek ji welatên Ewropî lê li beravên Sûriyê termê we hate dîtin. Mamosta Mustafa dem baş beriya hemû tiştekî. Eger destpêkê de behsa bûyerê bike çi wextî hate encamdan bi çi rêyê bû ew kesên ku serperiştiya wê karwana qaçaxiyê dikirin kî bû ku berê we dane mirinê? Dem baş. Spas, kerem ka. Dem baş dengê bitê. Belê kerem ka. Dem baş tiştekî di dilovanî li gora wan bê û yê din jî ez spasiya we û qenata Ark dikim û kermandê wê dikim. Bi xwe ev meczera roja dişemê roja dişemê terîx bi dew nihê niha ji bajarê Ebdê, bajarek heye navê xwe vê re dibêjin Ebdê. Li wir derketin ala sas berê xwe bidin Îtalya. Teban yanê 170 kes, 170 kes tê de bû. 170 kes tê de bû. Ji wê 170 kesî malbatek Kurd û hinek Kurd tê de bû, ne malbat bû, ne malbatek tenê bû, pir Kurd bûn. Ji yek Mistefa Misto, Mistefa Misto û aîla wî hew pîreka xwe va û di keçik xwe û zarokî xwe bû. Teban Mistefa Mistefa Misto û keça wî Dinya me duh hêvarê veşart li Terablusê li Bab Remil me li wir veşart. Û keça wî û keça wî û kurê wî Diyar, keça wî Rêdûr û kurê wê Diyar, kurê wî Diyar ne wenda ye, bes pîreka wî di wedayê wê gelkî xirab e di xestexana Tartusê de ye. Baş e kak Mustafa li vê derê yanî hîna termê her du zarokê piçûk Diyar û Dunya eger te şaş nebim hê termê wan nehatiye dîtin? Na Diyar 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 û û Rêdûr nehatiye dîtin. Lê hinek din Kurd jî hebûn. Teban me got Mistefa Misto xelkê Efrînê ye, mentiqa Şîrawa ye, ji gundê Be'yê ye. Lê bes ew ji mêj de li Terablusê û Lubnanê rûniştiye. Kesên din jî hebûn, kesên din jî hebûn. Ew kî bûn kak Mistefa, ew kî bûn yê Kurdê ku tu wan nas dikê? Ji kîja deverê bûn, xelkê ku derê bûn eger tu weke nav bes dibêjê, dever eger tu nava nas nekê? Ew me got xelkê Efrînê bûn. Yanî Kurdên, kak Mistefa, Kurdên di wê belemê de ew sefîna ku xeriq bûy, hemû Kurdê Efrînê bûn? Na, ne hemû Kurdê Efrînê bûn. Pir kes di nav wan de hebû, Ereb bûn, Felestînî bûn, Sûreli bûn û hinek jî Kurd tê de bûn. Ê Kurd, ê ê Kurd ketine destê me, me yanê zanî. Yek din jî navê wî Mistefa Osman Seîd e û yek jî navê wî Mihemed Hesen Bîlal e. Vê re dibêjin Çîlo. Eva ji nahiya Cindirêsê ye, ji gundê Dêrbelûtê ye. Çîlo Mistefa Hesen Bîlal, Mistefa Hesen Bîlal odayê xwe baş e, rind e. Lê Mistefa Osman Seîd ewa xezûrê Mihemed Hesen Bîlal e. Mistefa wenda ye û emrê wî 15 sal. Baş, kak Mistefa li vê derê bes dixwazim pirsa xwe li vê derê tekez bikim. Yanî jimara Kurdên di wê sefînê de ewa ku xereq bûyî, jimara Kurda bi giştî çend bûn? Ê di di sefînê de, ê belemê de. Belê. Ê hatî xiyankirin, yanî Aîla Aîla Mistefa Misto ye, ewa çar in e, pênc in e, tev pîreka xwe pênc in e û ê din Mihemed Hesen Bîlal e û Mistefa Esman Seîd e. Yanî haliyên hev in e. Tiştê ketê destê me hev in e. Yanî tu dibînê sedema yanî sedema koçbera xelkê ew xelk li xwe li vê ewê dixê Sedem çi ye? Sedem netîca bihabînê, netîca meîşeta xelkê li Libnanê nayê standin. Yanî meîşet gelekî zor e, gelekî çetîn e. Netîca nirxê dolarê Emîrkî biha bûye. Yanî netîca xelk li vir kiriyê xanî li ser penabera biha dike, kiriyê mihela li ser biha dikin. Ê ji ber vê xelk jî yanî berê xwe dide û derê behrê û derê berê xwe dide Ewropa. Baş e Kak Mistefa li vê dirê bes dixwazim bigerime bûyerê. Yanî bûyer piştî ku ji Libnanê derket ew belema ku penaber tê de bûn. Çend dem ji me re di avê de me, çiqasî me heta ku xerq bû, çawa xelk pê hesaye ku xerq bû yan bi tenê heta term hatine dîtin pê hesan ku ew belem xerq bûa, bin av bûa. Teban roa duşemê evna bi rê ketin, roa duşemê bi sibê bi rê ketin saet çara sibê, roja çarşemê yanê xeber got Belam xeriqiye. Lê zanyarîn jî heye ketin destê me, dibîn hinek wanş wanşa wek şuxlê sed penaberî ya birî Tirkiyê ya jî birî Qubrisê. Yanî ev birayê ev kurê bavê Mistefa Osman Seîd li Kesaqistanê min re deng kir û vê rengî. Yanî beşek ji wa penabere yanî ne bi tenê belemeke tenê bû. Belemek belemek ji wa derbas bû gihiştê Qubrisê yek bin av bû. Belê. Yanî ya yanî hew dibêjin. Yanî bavê Mistefa dibêjê, dibêjê zanyarî ketî destê me, yanî hinek ji wê kesina gotî 100 mere li xestexana Tartusê ye. Ji wan ne gîmirin, hinek aiş in. Wana gotî yanê 50 heb, 50 xort, 50 penaber ya çûye Tirka ya jî çûye Qubrisê. Wan şikayetî birî rakirî înqaz kirine birin. Yanî em bêjin Xefer Sewahil polîsên beravî hatine bi hewara ve weke ku dane xuya kirin. Çawa? Xefer Sewahil yani tu bêjê belemekê hatiye û rakirine sefîneke meztir. Yani kesek alîkek hatiye bi hewara ve. Mamoste dengê te nayê, deng nayê. Mamoste, pirs ez e bi rengekî dî. Niha em bêjin aliyê Lubnanî, aliyên peywendîdar e yê dewleta Lubnanî ew çi dibêjin? Yani tesrîhatê wan çi ne? Tesrîhatê Lubnanî bê yani bêle ne tesrî Lubnanê bê çi? Lubnanê xaş vê wertê xilas bike yani ma ma ava ne cara yekê û ne dudiyê ye ev tişt çêdibe ava bîsê çar carin çêdibe Lubnanê wan rê vekirî wan rê vekirî xelk herê ava yani tiştekî bêlê û açiq e. Baş e, ew kesê ku ev komkujî encam daye serperiştiya karwana qaçaxiyê kiriye. Kesek heye naskiriye ku ev penaber hemû berê we daye mirinê? Kesek hatiye destnîşankirin? Belê. Kî ye? Ew navek navek tê gotin tiştek? Ciya Pîreka Mistefa gotiye. Pîreka Mistefa, Mistefa Misto. Belê. Mamosta Mistefa. Belê. Eger dengê min dibihîze bes li gel min be. Niha yanî kesek ku serperiştî em bêjin ew aliyê ew kesê ku berê ve penabera daye mirinê berê ve daye avê kesekî xuya heye nav hene ku ew mesûl e di ber mirina wa de? Na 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 mamoste evna cî evna cî ticaretê bi xwîna însana ticaretê mirova dikin. Belê. Evna ticaretê mirova dikin. Yanê yanê hîro te pere dan dikê 6000 dolar 7000 dolar derbas bê herê biginî Îtalya te perê xwe dan wan xelas nema tu vegerê tu bî ez bî hal ezê vegerim perê te şewitî. Û ev Mistefa Misto, Mistefa Misto, Xwedê rehma Xwedê lê bê, sê çar cara, eva cara sisiyê çarê carkê ji matarê Ukrayna vegerandin, carkê ji Tirka vegerandin û qedera xwe vê tînin berê wan. Gelek spas ji bo çalakvan Mistefa Hebo ku tu min re bûyî. Belê temaşe.